فعلم ما لم تعلم فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Rehberî çûna siratel müsteqim. Ey Xwedayê pêşedî ku bê mekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Xelqê Mekkê tev dihatin dawetê, em nikaha wan birin wê saetê. Pir bi qedr in ew li ba Rab her du saet, ew ji wan çêbûye fexrê kaînat. Ew muşerref bin bi ba xweşkeda, her bibêjin esselatu vesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. رسول يكتب الدنيا لما تلبهن زكد بدوران في طابع الزمان والدليل. بل يا رجا أحمدي بسر جبال كم دمون دوروش بروش عقد روان. چد يكن أهل كتاب دچيار وحيد چاو نبرماني بیدار. قد لسان صراط المستقيم. سربي نظمها في تمام الحياة. Milletimizin içine düşmüş olduğu uyuşturucu ve diğer ahlaksız dediğimiz kötü ahlaklara müptela olmuş olması, gençlerimizin tehlikelerle boğuşması, Peygamber Efendimizin güzel ahlakından uzak kalmasının sebebidir. Dolayısıyla onun güzel ahlakına her zaman muhtacız. İşte bu güzel ahlakı gündemde tutmak ve insanlarımıza hatırlatmak için böyle bir etkinliği yapmış bulunuyoruz. Ki belki ısrar ederdi ki dışta sünnet Peygamber aleyhissalatu vesselam dedi gelin millete. Çünkü Peygamberine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İnna Allah yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yed'u bihi âkharîn. Ki kavmu milleti xwe vê kitabê girtine. Ki kavm û milletê xwedî derketine vê kitabê. Xweda Azze ve Celle her ew bilind kirine yê pişta xwe danê yê xwedî lê derneketine jî Xweda Azze ve Celle ew nizm kirine. Yani deva bo Türka, Araba, Farisa, Kurda dest avên vê kitabê rê û rêdanê Peygamber aleyhissalatu vesselam. Xwedî bîrê kirin bûn herî bilind bûn, ezîz bûn di mülkê Xwedê bûn herî qencê însana. Medeniyeta ku wan ava kir heta îro jî belkî em parê lê distînin. Gelê xwişka, gelê bira. Her yer ji bo jînandina sünneta Peygamber aleyhissalatu vesselam wezîfeyê muhîm li me dikeve. Nexwazin xwişkê me tu caran ji bîr mekin. Doza İslamê, doza İslamê bi jinekê, pîrekekê dest pê kir. Di tarîxa İslamê de yê ewil ev dawa edelbilind qebûl kiriye pîrekekê. Hazreti Hatice radiyallahu anha yê. Yê ji bo Xwedê ewil xwîna xwe daye. Ewil bi xwîna xwe xizmeta dînê Xwedê kiriye dîsa pîrekekê. Yani dîsa Hazreti Sümeyye yê. Sümeyye ewil xwîna xwe Mekke'ye ji bo ilk şehîda İslamê ya yekemê. Yê hicret. Hicret İslamê de makamekî herî bilind e. Hicret dîsa pîrekeke dest pê kiriye. Yanî Leyla bintî Hasme dest pê kiriye. Hicreta Habeşistanê yekemîn bi Leyla bintî Hasme dest pê kiriye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji bona wê xusûsî dua kiriye. Di herba Uhudê de yê Pêxember parastî yê tîr danî destê Pêxember Pêxember aleyhîsselam tîr dayî destê wê û gotî bavêje, bavêje bi kevanê xwe tîr avêtin û muşrika Pêxember parastinê dîsa pîrekekê Hezretî Henzayî. Gelê xwişka wezîfenî muhîm li we dikeve ji bo xwedî derketina li doza Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Yanî her yek ji we lazim e di hemêza xwe de Mus'aba mezin bikin, Hemzeya mezin bikin. Ev kufr û şirk û tuxyana ku bêhna me çikandî Mus'abna mezin bikin ku bi vê kufr û tuxyanê re herb û berberî û mucadelê bikin. Hakeza her wiha wezîfe li birayê me jî dikevin. Birayê me jî her yek ji we xwedîtiyê li sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam bikin. Hûn tev dizanin şivan hatin cem Pêxember, şivan hatin, îman pê anîn vegeriyan herêma xwe, vegeriyan gundê xwe, vegeriyan nav eşîra xwe. Ezîz bûn di mulkê Xwedê de. Ew şivan bûn sermiyanê qewmê xwe. Ew şivan bûn mezinê alema Îslamê. Ew şivan bûn walî. Meqamê Îslamê ji bona we veqetandî di ser hemî meqama re gelî bira. Xwedîtiyê li vî meqamê Îslamê bikin. Kê xwe bi vî vê dawa pîroz girtiyî, ezîz bûyî, serbilind bûnê. Izzetê li cem A Partîsî û B Partîsî negerin. Izzetê di meqama de li izzetê negerin. Di beriberiya eşîriya de li izzetê negerin. Wellahî izzet ya Xwedê yî, ya Resûlê Xwedê yî, ya mu'mina yî. Kê xwe bi sunneta Resûlê Xwedê girtiyî ew ezîz bûyî, kê yî paşî dayî ew zelîl bûyî. Ebû Cehîl û Ebû Leheb, Uqbe û Şeybe. Welîd bin Muxîre, Nadir bin Harîs avana tev eşrafê Mekkê bûn, mezinê qebîla xwe bûn. Heta Welîd bin Muxîre baş bakanê Mekkê bû. Lê belê ji ber ku pişta xwe da sunneta Pêxember, zelîl bûn heta qiyametê bûn musteheqê lanetê. Lê belê yê wek Bîlal, Xebab, Yasir, yê wek Abdullah bin Mesûd ji ber ku xwedî dîl vê doza pîroz kirin, ezîz bûn. Tev ji wan jî di serdema Xulefayê Raşidîn bûn walî, bûn sermiyan û serokê qewmê qewmê xwe, bûn sermiyan û serokê alema Îslamê. Izzet wek ayetî kerîme dibêje, Ya Xwedê, ya Resûlê Xwedê, ya mu'mina yî. Hûn jî izzetê di Îslamê de, di sunneta Pêxember de li izzetê bigerin. Û îro wezîfenî muhîm li bende xwişkê me jî, li bende birayê me jî ne. Li bende me hemûyan e. Wezîfenî muhîmî ku em vî dînê pîrozî ku ji her herêmî, ji her cîhetê de, Deriyê herb û berxwedanê alema kufrê lê vekiriyê li ser me wekî nimêjê, wekî rojiyê ferzê em vî dînî biparêzin, em heqîqetê vî dînî biparêzin. Heger canê me hewce bike em ê canê xwe ber vî dînî jî bidin. Heger malê me hewce bike em ê malê xwe bidin. Ji bîr nekin. Ên neyartiya Îslamê kirin wenda bûn. Ên neyartiya Pêxember kirin wenda bûn. Xalqê Nisêbîn ji hemî kesî bêtir şahidî ji wê nabin. Ê kevir davêtin Pêxember bi ku diçûn? Nayê bîra we. Di mewlûdê Pêxember de yê kevir davêtin sunneta Pêxember tev wenda nebûn wekî tarîxê. Li kîjan erdê yê kevira bavê jî pêxember û sunneta wî di her çax û deverê de mehkûmê windakirinê li gelî bira. Dile gelsin sevenleri Selam selam ya Muhammed Dile gelsin sevenleri Selam selam. istiyorum. Peygamber sevdalısı kardeşlerimiz 4000 salavat, 400 bin salavat, 4000 hatim, 3000 ihlas ve 100 tane Yasin okumuşlar. Rabbim ecir ve mükafatlarını kat kat artırsın. Bizleri de onların mükafatlarından mahrum etmesin inşallah. Got em hatine vê mevlûdê kêfa me gelkî hat. Xwedê pêxember ji we razî be ê ku hazir dike ê ku me li hevdû kom dike li vî cihî ji bo Xwedê ji bo pêxemberê Xwedê em tên aleyhî selatû weselam. Kêfa me gelkî tê bêhna me ferih dibe em selewata didin. Em bîra xwe tênin bê çi îzyet û çi meşaqet ber vî dînê hate dîtina. Em dixwazin ku em jî weke wa di riya wa re bimeşin. Tiştî dî ji me nayê em em di riya wa re Xwedê tena me û zarokê me û zuriyeta me û ehlê me di riya wa de me bibê. Xwedê ji we razî bê. Xwedê Teala nusret û quwetê bidê dînê Îslamê. Xwedê Teala Îslamê ezîz bike û kufrê zelîl bike. Peygamberimi çok seviyorum. Ben kutlu kutlu doğumuma geliyorum. Bugün Peygamber Efendimizin doğum günü için buraya geldik. Burada çok güzel sohbetler ve ilahiler dinledik. Em îro hatine ji bo kutlu doğuma pêxemberê me. Em wî amîş bikin, em wî nas bikin, em wî fêm bikin, em sineta wî fehm bikin, em ji bo wilo hatine. Program ke zaf xweş çêbû, Xweda ji sebeba razî bê. Îlahî hatine xwendin, heyata pêxemberê me hate gotin, mezlûmiyeta însana hate gotin, mezlûmiyeta miletê Müslüman hate gotin, miletê Müslüman goçe sıkıntiyê ku dikşênê hate gotin, dua hatine kirin. Xwedê Teala ji Peygamber Sevdalî razî bê ku ev programê hat çêkirina gelekî baş e. Em dixwazin ku dewama wê jî werê û Xwedê ji we razî bê. Xwedê ji wî şexsê ku ev çik çêkir, ev mewlûd çêkir, Xwedê Pêxember ji wan razî bê. Gelkî kêfa me tê, em gelkî pê kêfxweş in. Xwedê ji wan razî bê. Em hê kêfa xweştir dibînin. Ev program, ev wîlata Pêxember Islam gelekî xweş bû. Xwedê xêra we teva binivîsênê. Feyda wê heye. Ji me teva re feyda wê heye. Û em dixwazin ku her sal çêbibê û li her deverê çêbibê. Mana Pêxember Aleyhisselam Islam ji me teva re werneka, ji me teva re pêşîvan e. Yanî wextê ku insan bixwaze xweşî û rehetiyê xwe Pêxember Pêxember bigire Aleyhisselam. Yanî Pêxember Aleyhisselam bike şivan ji xwe re, pey riya Pêxember Aleyhisselam anê. Wextê ku bixwaze xweşiya dinyayê û axiretê gerek xwe li pey Resûlê Xwedê Aleyhisselam herê. Yani gerek riya pey riya wî herê. Weke Pêxember dibêje Aleyhisselam ve terektu fîkum şey'enî len tadullu ma temessektum fîha. Dibê min du tişt nav we de hiştine wextê hûn her tişta bigirin û naşine dalaletê ku Quran û suneta Pêxember Aleyhisselam. Î wextê ku miletê dinyayê însan hemû teve bixwazin ku bikevine xweşiyê hem dinya hem axiretê Kur'an û sünnetê bigirin wê kevine xweşî û rehetê. Bugün Peygamber Efendimizin kutlu doğumuna geldik. Peygamber, çok güzel bir etkinlikti. Allah Peygamber sevdalardan razı olsun. Her Nisan ayında bize böyle etkinlikler yaşattıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin çoğalmasını istiyoruz. Allah onlardan razı olsun. Biz bugün Peygamber Sevdalıları platformunun düzenlediği etkinliğe geldik. Çok güzel. Nusaybin'imiz için çok gerekli. Biz bu güzel etkinliklerin bütün aylara yayılmasını istiyoruz. Hep bütün Müslümanların bundan istifade etmesini istiyoruz. Çok mutlu, çok sevinçliyiz. Müslümanların bir arada olması, böyle güzel bir etkinlikle buluşması bizi çok sevindirdi. Allah razı olsun. Bugün Peygamber Efendimizin sünnetini anlama ve yaşama programına katılmak için geldik. Çok güzeldi ilahileri, Kur'an tilavetleri. Allah razı olsun. Çok memnun kaldık. Artık bu bize bir yıla kadar yeter bu coşku. Rabbim her yerde yapmayı ve katılmayı nasip etsin inşallah. Herkesin hayırlı kabul etsin. Teşekkür ederim. Bu Nisan ayında Peygamber Efendimiz'i anmaya geldik. İçeride ilahiler okundu, Kur'an-ı Kerim okundu. Bir de salavatlar getirildi. Allah onlardan razı olsun.